Em kartona didin hevdû. Îşe tama ev ser kartonê ez û eyala xwe û lawkê xwe em didin hevdû. Em mecbûr bûn em va wî şixulî dikin. Yanî jê pê şixul distê me tune ye. Tu tiştek yani tiştek musaade li kampê tune ye. Em dibin li Hewlêrê difiroşin. Em ji kampê didin hevdû ber deriyê van dikana, ber deriyê vê dora kampê bi, ber deriyê dikana bi em didin hevdû em dibin. Her sê çar ya em motorekî dadigirin û dibin. Jê pê karê me ev. Em mecbûr in vî karî bikin yanî jê pê kar tune ye. Şeta me nabe yanî ev cibarî em ê vî karî bikin. Yanî tiştek şixul distê me tune heya em em mecbûr bûn em vî karî dikin. Şixul ji ewil de tune bû. Amil adî zilam çû ber derî dihat şixul tune bû. Her çend rêrokê 10,000 tanî carna netanî dihat malê. Me lê nerê îşeta me nabe. Rabû me got ev di sê sal bû. Me got hema me ji xwe re kartona bidin hevdu. Gotiye alî min bikim min got ez ê alî te bikim. Ez û kurkê xwe zilamê xwe em her sê pêve ne. Kurkê min zilamê min dertîne ez jî vedikim. Heta sêriya mitorek çêdibe îja me bar dikin. Em car dixin nefsa mitor de û dibe Hewlêrê difiroşe. Em pê îşeta xwe dikin. Em mecbûr in vî karî dikin. Ji ber ku îşet nabe li vê derê. Zilamê min nexweş ji xwe pişka xwe jê kiriye. Kurkê min jî bi gurçikekê ye û şixul tune ye. Wexta ez misaadê waliyê nekim ew nikar bike. Yanî bînayê çike tu were lê dinere bes nikar şixul bike. Bes ez aliyê dikim em hebkê tê pê hev xwe îşeta xwe dikin. Em ber van dikana dim hevdu saet duwazdehê bi şev be, saet pêncê sibê be, nîro be. Yanî em derin ji hewya tînin, em derin ser rizbala ta selika davêjin zilamê em dertînin ji ber dikana re dihêjê gemar tîne di bir davêj be ji bo bîn malê. Yanî were em bes xwe pê xwedî dikin.